Birêz Arî Zawîtey ew berpirsê peywendiyane li Zankoa Emerîkî Kurdistan û li vê zankoyê li Duhokê niha mêvanê min e. Kak Arî dema te baş be. Êdî îro wê zanko heftemîn xola derçûyên xwe rabigihîne. Eger tu pêtir behsa vê bikey, îro wê çi tiştekê nû hebe gelo? Kîjan mêvan ji bilî serekwezîrên Kurdistanê ku cihê serincê wê berhev be wê rewş çawa be? Belê ev demê hewa baş bîtin. Wekû cenabê te amaje pê kirî ev rûke ahenga derçûna xola heftê ya qutabiyên zanîngeha Emerîkî ye ku dibîte ahenga şeşê. Ji ber sala min divêt amaje pê bidan ji ber sala korona hey me wê salê neşiyanî ahengê bigerîn. Du sala pêk ve me aheng gêra ji ber hindê ev sala dibîte ahenga şeşê. Wekû te amaje pê kirî Êvarî demjimêr 6 dê aheng dest pê ketin. Amadekarî hemî hatîne kirinê. 93 qutabî ev sala dê bine xudanên bawernama Bakalorîus li Zanîngeha Emerîkiya Kurdistanê we bi amadebûna mêvanên me ku cenabê Serokê Hikûmetê dê amade bît Rêzdar Mesrûr Barzanî, Serokê Desteya Emîndarên Giştî yên Zanîngeha Emerîkiya Kurdistanê ye. Her wisa çendîn mêvanên dîtir ku konsulên welatên biyanî ne û mêvanên navxwe ne. We bi taybet ev di vê xolê de me zêde girîngî da pendê ku deybabên qutabiyên derçûyî ev sala amade bibin li ahenga derçûna qutabiyan. Belê kak Erî, kewata. Bo Zankoa Emerîkê tu zanî niha bi çar kolîcan pêk tê û sîstemê xwendinê li ser şêwazê Emerîkê ye, sîstemeke herî qualîtî û bilind e. Zankoyeke qazancnewîst e, mebesta wê ye di barê me'rîfî de li Kurdistanê bêguman rolekê wê bi bandor hebe. Kewata bo sala nû tiştê nû çi heye gelo? Belê, wekû te amaje pê kirî, Zankoa Emerîkî zankoyeke qazancnewîst e. Qutabiyên me ev sal e. 93 qutabî dê derçin şiwan şiwana nizba 68 ji sedê qutabiyên xudanên skolarşîpa bêjîn temam wergirtiye, 12 sedê jî qutabiyên skolarşîpa beşî wergirtiye di nav van derçûyan de. Wekû pirsyara cenabê te ka çi tiştekê nî ev sala me dê hebîtin. Berdewam em hewlê dayne ku li ser sîstemê Emerîkî bêjîn kulîjên nî yan jî beşên nî em zêde bikin. Bes bo ev sala dê me master hebîtin di biwarê zîreka destkird de AI de em bêjin ku evrûke li bazarê dinyayê hemî terkîzê li ser wê çendê dikin. Li meha neh dê ev programe vebîtin li zanîngeha Emerîkî. Hewata eve pêşhateke giring e mijara masterê û di zîrekê destkir de weko te gotî dibe li hempa be li Rojhilata Navîn. Kewata gelo kî dişê teqdîm ket ji bo ku masterê bi dest bixe? Her qutabiyekê derçûyê bekaloryûsê bîtin, dişêtin teqdîm biketin bo evî programî. Bes hindek mercêt heyn, lujnek me ya hey weko Zanîngeha Emrîkî, Ew mercên ji wan qutabiya bigirin, tekîd ew qutabiye dişên sûdmend bin. Hewata Kakerî, Zankoya Emrîkî bê guman kalîtiya xwendinê gelekî bilind e. Dibe her qutabiyek an her malbatek bixwaze zarokên wan jî li wir mifamend bin. Kewata gel û karasanî hatine kirin ke her kesek ew şert û merc û têgeh tê de bin, wê rê bête wergirtin û dirêjê bi xwendinê bidet. Tekîd kak Hekar, wekû quality, qualityeka li astekê zorê bilind e. Zanîngeha Emrîkiya Kurdistanê, xwendin li Zanîngeha Emrîkiya Kurdistanê. Her qutabiyek hez ketin bê li Zanîngeha Emrîkî bixwînîtin û merc jê bigirin, dergeh yê vekiriye bo her kesekî. Belê. Kak Erî, Zanîngeha Emrîkî ji bilî me behsê prosesa xwendinê kir. Di gelek warên din de roleke bi bandor hebûye. Girîngtirîn, berfirehtirîn, bi bandortirîn korbend ser astê Îraqê Rojhilata Navîn jî salane girê dide MEPS e. Gelo bo îsal sebaretî vê pirsê çi yê nû heye? Kak Hekar, MEPS ku bûye mijareka mijareka geleka giling ku we Bi taybet jî girêdaye bi zankoya Emrîkî ve, zanîngeha Emrîkî ve ku salane tête gêran li meha 11. Ev sala jî em her şinûkeyê berheviyê dixwe dikeyn bo MEPSê. Ji bo hindê ku em bişên hindek mêvanên giring li ser astê cîhanê ev sala amade bikin bihên li MEPSa ev sala amade bibin. Wa li babet jî hêşta em ê li ser kar dikin ka babetên ev sala yê di MEPSê dê çi bin. Înşallah li nêzîk dê ew jî diyar bibin. Belê kewata eger pirsa me ya dawiyê vebe kak Arî, tu zanî jî ki Zankoya Emrîkî Kurdistan li Duhokê hatiye vekirin. Taybetî jî eger em behsê MEPS keyn, dema ku MEPS rêve diçe çend rojan berdewam dike, bi dehan mêvan ser astê herêmî û nêvdewletî têne wir. Ev ev xwe jî bo Duhokê bêguman pêşhateke nû ya serencrakêş e. Kewata di warê me'rîfî de hem bo Duhokê û hem bo Kurdistanê vê zankoyê çi kiriye gelo çi valahiyek pir kiriye? Kak Hekar, me bi şêweyekî giştî valahiyek di Duhokê de hebûye. Yanî me bi heqîqet konferansekê vî astê bilind nebûye li Duhokê. Zanîngeha Emrîkiya Kurdistanê rabûye bi rêvebirina evî konferansî salane. Bi heqîqet valahiyeka mezin pir kiriye li Duhokê û bêjîm bi şêweyekê taybet û li Kurdistanê jî bi şêweyekê giştî. Di gelek buwaran de, hem di buwarê merîfî de, her wisa di buwarê geşt û guzar de, çunke çendehan kesên biyanî salane têne Duhokê. Em ji bilî ku rojanên korbendî ku her sal sê roj in em korbendî birêve dibeyn, hindek rojê dijî em terxan dikin bo hindê em Duhoka xwe nîşa bideyn, em Keltûrê Kurdistanê bi şêweyekî giştî nîşa bideyn, em bigêrîn li cihê geştyarî. Ev e jî bi şêweyekî giştî valahiyeka mezin ya pir kiriye be. Belê kak Erî, hûn serqal in helbete bo vê ahengê. Spas bo vê derfetê ku te day em pêtir behsa vê pirsê bikin. Arî Zawîteyî, berpirsê peywendiyan li Zankoya Emrîkê Kurdistan li Duhokê. Gelê spas.